Em dibêjin zimanê dayik ramanê folklorê ye. Ziman nasnama miletan e, parastina zimanî berevanîkirine ji hebûna her gelekî. Di Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê de Zanîngeha Duhok, Kolîja Zimanan panelek li ser giringiya ziman û parastina ziman û we astengên di werara zimanê kurdî de êxistin ber danûstandinê. Wextê tu pisyara peyveka zimanê kurdî bikey yan tu pisyara arêşeka zimanê kurdî bikey tu çi pisyara kê key? Em hemî dizanîn yê ku dumahîkê pisyar pê tê tekirin an neyê tekirin ew ew ê bisporê zimanê kurdî. Vêca dê arêşa zimanê kurdî çawa çareser bît? Yan zimanê kurdî dê çawa arêşê xwe çareser ket yan dê çawa bîte zimanekê standard bo miletî? 31 salên hukmraniya Kurdan lê Herêma Kurdistanê berdewamî kiriye, lê hêjta astengên hebûna zimanê Kurdî di warê teknolojî û zanistî û standartî de hene. Rastî yanî gelek giring e em wekû me ferdî di kolîja zimanan ku ev erkê me ye em vê rojê sax bikin û Hindek pisyara bi azirîn derbareyî zimanê me yê kurdî çiko gelek cara ew ev diyetê te gotinê nav hindek wesata de erê zimanê me yê kurdî têra zanist û zanîn û pêşkeftinê heye. Bi rastî eger ev em vê pisyarê bi azirîn divêt em aliyê dî li ber çav wergin ku ziman helgira mêjo û nasnamê ye. Kewata ya giring e em vê ev diyê li nav talebê xwe de vê bîrewiyê sax bikin da giringiya zimanê kurdî bizanin. Xwendkarên Kolîja Zimanê Kurdî behsa giringiya zimanî di nava xwendkaran de dikin û çawaniya parastina zimanê dayikê. Îro ez wekû qutabiyekî pişka zimanê kurdî, pişk zimanê şîrînê dayikê gelek kêfxweş im ku ez amade bûme di vê semînarê de. Ez daxwazê ji hemû qutabiyên pişka zimanê kurdî, pişka zimanê îngilîzî, hemû genc û qutabiyên Kurdistanê dikim ku giringiyê bidine zimanê şîrînê dayikê. Hêjayî gotinê ye, UNESCO di sala du hezarê de 21 Şiwatê li her sal kiriye Roja Cîhan ya Zimanê Dayikê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.